Hindîke selefiyet e, dîvçûna Quran û sunnetê ye. Bi têgehiştina selefê di vê ummetê. Menhecekê rast û dirust e ku Pêxember eleyhî selatû weselam pê hatî. Û gelek kesê tên dê bînî dê bêjin ev çênabîtin ev mustalehê henê bête bi kar înan. Yan jî çênabît tu bêjî xwe selefî. Belê erê ka ev axiftina wan ya dirust e yan ne. Ebdullahê kurê Mesûdî Xwedê Teala jê razî bîtin bêjîtin Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam got, Xeyrun nasi qarnî, thummellezîne yelûnehum, thummellezîne yelûnehum. Baştirînê xelkî qernê min in, anku ev ê serdemê min de. Û piştî hingî ew cîlê dîv da têtin ku tabi'în e û piştî hingî ew ê dîfan da têt ku tabi'ê tabi'iyan e. Ê ev ê tenê selefê me ne. Wextê ku kesekî vê ser rêbaz û menhecê wan biçîtin, Ew kes bêjî te xwe selefî yan ne selefî, ev ya ahenê bo întîsabê ye. Tu bêje xwe nebêje xwe tu her selefî înşallah her kesekî li dîf menhec û rêbazê wan biçîtin.